Dîrokê nivîsandî her tim çand bi destê dayika hatî parastin. Da roja me ya îro jin parastina çanda xwe dikin. Dema wan xweş bê temaşevanên me, bi xelekeke nû ji bernameya Parastina Jiyanê em pêşberî we ne. Mijara xeleka me ya îro li ser Navenda Çand û Huner e. Li beriya ku em dest bi mijara xwe bikin, em ê li dosyeyê temaşe bikin. Li ser vê axê hebin biparêzin. Ji sala 2014 de ev sazî muhra xwe li pir xebatên hêja û bi pir rengî pêçayî xebat dan meşandin. Navenda Mihemed Şêxo kar û xebatên xwe li ser pênc beşên bingehî ava kirine. Beşa mozîkê, beşa govendê, beşa stranan, beşa şano, beşa wênexêzan. Di nava van beşan de roleke jinê sereke tê de heye. Hejmara jin ku di nava vê saziyê de cîh digirin 80% ye. Ev jî dide diyarkirin ku kar û xebatên çand û hunerê bi firaseta jinê ku azadiya xwe dixwaze dest bixe pêş dikeve. Jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi rêka tev çandê, Xwedavandiya ku di kûrahiya dîrokê de hatiye veşartin derxin ronahiya roja îro. Temaşevanên me me bi hev re li dosyeyê temaşe kir, a necemê derbasî kolana bin, nerînên gel derbarê mijara xwe de bigirin. Merheba. Hela serçavê min gelkî bi xêrî. Çawa yadê? Tu sax bî qurban. Em kêfxweş in bi hatina we. Tu sax bî em te nas bikin? Navê min Fewziya Remadan e. Serçava yadê. Yadê di dîrokê de her tim hatiye nivîsandin ku çand hatiye parastin. Di roja me ya îro de li Rojavayê Kurdistanê heta çi astê çand hatiye parastin? Çanda me Çanda me hatî parastin bi fikra jinê em gelkî wilo pêş ketine û ev çanda me em gelkî em pê kêfxweş in em wilo pêş dikevin. Moralê me bilind dibe ke jin. Înşaellah em ê tim bi dû çanda xwe de bin bi izna Xwedê. Temam spasiya te dikin ya. Sax bî. Merhaba yaba. Merhaba. Çawa ye? Ser çava û bixêr be. Sax be. Em te nas bikin? Abdurrahman. Ser çava ya Ser û çav neyêşin. Yaba çanda me Kurda cil û bergên me heta çi astê li Rojavayê Kurdistanê hatiye parastin? Çanda me an wek Kurd ji aliyê floklor û aliyê ziman di destpêka şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê de pir li pêş ketiye. Hem aliyê dibistanê me vebûne, zarwê me zimanê xwe fîrî zimanê xwe bûne pir. Çanda aliyê floklorî yanî Cil û belgê xwe pir îro roj li xwe dikin xelkê me. Yanî aliyê parastina çanda xwe pir li pêş ketiye ji di vê şoreşê de û aliyê dibistana de jî pir berfireh yanî zarokê me ana bi zimanê xwe hîmî zimanê xwe dibin û asta wî na pir baş pêş ketiye. Tamam spasiya te dikin ya. Ser çavê min. Merheba. Ehla û sehla. Çawa yadê? Baş me. Em te nas bikin? Navê min Cîhan e. Cîhan ser çave yadê. Yadê Cîhan di dîrokê de hatiye nivîsandin her pêkhate bi çand û hunerê xwe bi nav û deng e. Em jî Kurd bi çand û hunerê xwe bi nav û deng in. Heta roja me ya îro li Rojavayê Kurdistanê heta çi astê çand û hunerê me hatî parastin? Ji dîroka de heta roja hûro her pêkhate ke bi çandê xwe tê naskirin, bi cil belgê xwe tê naskirin. Vî tiştî jî gerek em her însanek çandê xwe bîr neke û çandê xwe jî parastinê wî çandî bike. Heta rojê hûro gerek em heta zarokê xwe yê biçûk pê naskirin bidin. Hev çanda esas e. Esasî her însanek çandî gindî ye. Em bibîn miletî ereb bi çandî xwe tê naskirin, î kurmanc bi î kurd bi çandî xwe tê naskirin, î mesîhî, î êrmeni. Gerek em çandî xwe bîr nekin û em çandî xwe vala nekin. Tamam. Spasiya te dikin ya. Sağ ol. Temaşevanên me me bi hev re li dosyeyê temaşe kir û em derbasî kolanan bûn, me nerînên gel derbarî mijara xwe de girt. Ji bo em mijara xwe bêtir nas bikin, li gel me yê Rêveberiya Şehbe ya Çand û Huner Heval Nêrû Silêman. Em ê bêtir mijara xwe pê re guftûguh bikin. Tu bi xêr hatî. Spas. Çawa yî? Elhamdulillah tu çawa yî? Sax bî. Heval Newrûz em dixwazin bêtir tu ji me re Pênaseya çand û huner bidê, bi taybet çand çi ye? Em jî spasiya we dikin îro ev wext we ji me re veqetan ku em pênaseya çandê bi giştî bikin. Demê mirov dibê çand wextê me re dixwaze çandê nas bike û bidê nasîn, çand bingeha civaka ye, çand nasnameya civaka ye, çand Wijdanê civaka ye, çand, edet û teqalîtê civaka ne. Yanê çand destpêkê, destpêka civaka dike nas bike, çanda wê nas bike. Çanda wê, çanda civaka kurd çandekî herî dewlemend e, bi her rêbazê xwe, bi her rengê xwe, bi her cilûbergê xwe, bi her liv û tevgera wê civakê Di rêya çi re zêdetir tê naskirin? Di rêya wextê dibe çand û çand û huner. Zêdetir dike çand dike nas bike, hunera wê wê çanda xwe dide nasîn. Hunera wê wê çandê serkêşiya wê civakê dike, pêşkêşiya wê civakê dike. Bi rêya hunera hunera wê huner ji her beşikî, ji her rengikî Hunera wê huner wek muzîk, wek stran, wek govend, wek wek her beşikî wê şano, sînema her beşikî wê çandê hunera wê serkêşiya wê civakê didê nasîn ji hemî cîhanê re misoker dike çanda gelê Kurd heye û ev e û çandekî herî dewlemend e di nav civaka dinyayê giştî de. Erê rast e. Wek civaka jin li Rojhilata Navîn roleke çawa dilîzê? Yan di cografiya me de yanî girîngiya wê çi ye? Em dixwazin wê jî bêtir nas bikin. Rola jin zate destpêka dîrokê de her tim jin, rola jin serkêşiya. hunerê û civaka xwe dikir. Lê piştî ew qas sal piştî qirkirina 5000 sal careke din carek din careke din bi felsefa Rêber Apo Rêber Apo rola jinê jina xwedawend Ge hewqa sal hatî çewsandin, hatî qetilkirin, hatî tunekirin. Careke din Rêber Apo xwest derîkî bide, mifte, miftek, kilîteke wê derî bide hemî jinan û jin yanî jin bi xwe jî wê rola wê rola taybet Şoreşa Rojava de jina çandî û jina her saziyekê rola xwe lîst. û ket pê mafê xwe. Mafê ku ew qasal hatî windakirin, hatî çewsandin. Yanê çanda jinê, çanda jinê mera dikarê bibe ji lorîka dayika dest pê kir. Lorîka dayika di wexta şînê de, wexta hin şahî û hin şîn bi lorîkê dayika çand hat rûnişkandin, helwesta jinê hat rûnişkandin a ku civak bi rê de dibir dayik bû, a ku çand bi rê de dibir dayik bû, a ku çandinî dikir dayik bû. Lê berhemê dayikê ji destê dayikê hat girtin lê careke din, carek din Rêber Apo ji jinê re got ev rêya we ye û arta li xwe bigerin cihê wî lê winda bûne li xwe bigerin lê di şoreşa Rojava de Jinê xwe misoker kir, xwe îspat kir, bû pêşenga civakê, careke din di her ciyekê de bibe rêveber, bibe hunermend, tiştê ew qasa li jê mehrûm mayî xwe îspat kir û xwe da pêş û kanîbû wê erkê bide ser milê xwe û hîna jî di wê hewldanê de ye. Em dixwazin bi taybet rola jin di navenda çand û huner de, rola wê di vê navendê de bêtir em nas kar û xebatê jin. Di navenda çandê de min got jî tiştê jê mehrûm. Mera dikarê rola jin ji Eyşeşan de, ji Meryemxan de tiştê em jê mehrûm diman. Em jê mehrûm mabûn. Her tim qedexe bû jin bistirê, jin govendê bike, jin ji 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 xwezayiya xwe mehrûm bimînê, jin ji hebûna xwe Tineyî bimînê. Lê di di vê şoreşê de rola jin yanî bî şopdarê Eyşeşan û Meryemxanê. Heta radestî me re dikarê bê Şehîd Mizgîn, şehîdên ê tekoşer, şehîdên tekoşînê, şehîdên şoreşger, hunermendên şoreşger ji wê yanî Şehîd Mizgîn û hevalbendên weke Şehîd Mizgîn xwe Kir dilê milyonan jinan ku jin rabin careke din li ser linga biskinin û rola xwe di çandê de bilîzin, jin jin bibin hunermend carek din, jin bibin pêşeng, jin bibin sergovendî, jin bibin sînema, jin jin helwest û êş û helwesta civaka xwe bi hebûna xwe bidin alemê giştî, bidin cîhanê giştî, em hene û rolek me jî em ê hebin û ti carî carek din em ê netên qirkirin û bi dengê xwe yê hunerî em ê mayînde bimînin. Te anî ser ziman gelek tişt yanî wek hejmara piranî di navenda çand û huner de rola jin tê de heye yanî piranî jin in. Destpêkê avakirina vê navendê zehmetiyê ku jinê ji alî civakê dikişandî çi ye? Zehmetî her hebûn. Yanî zehmetî destpêkê her hebûn. Di di hema me re dikarê bê di 50 saliya PKK'ê de zehmetî hebûn. Gava yekemîn ji bo merheleyê gava yekemîn zehmetî hebûn. Qedexekirin hebû, eyb û şerm jin derkeve pêş hebû. Lê jin bi xwe jî li ser xwe xebat kir û gişt armanca dixwaze giştê û tim bêtir Bêtir jin lê gerî. Bêtir jin di liv û tevgerê de bû, di hewldana bû de bû ku jin bibe carek din jin bibe pêşeng, pêşeng û her tim hejmarên pir ê jinê bûn. Jinê kanîbû di her sazîkê de pêşengtî bike, di her beşikî de pêşengtî bike, wek hunermend pêşengtî bike. Di me re dikare bê Şoreşa Rojava de weke amûr, weke amûr em bi hesretê mabûn. Em jinên weke temenên me em bi hesret mabûn, em amûrêkê çekin milê xwe em di cadakê re bimeşin. Lê di Şoreşa Rojava de ev tişt rola jinê di çandê de, di hîlala zêrîn de bi pêş ket û keda xwe bi xwe kirin. Dest ji tu kesî re venegirtin, nego. Werin me fêr bikin ku em mê xwe bi xwe misoker bikin ku em kanin her tiştî jî bikin. Em kanin heştê adarê bi reng û dengê xwe bi amûnên xwe weke xweser Weke jin em kanin bi xwe bi xwe bi rê de bin. Ne ku em ji aliyê giştî de aciz dibin, na lê em hene her tim mila tu kes nebe jin di bin bandora giştî de pêşengtiyê dike. Lê na me yanî vê salê dawiyê me îspat kir, me ji xwe re xwe ji alemê re û ji xwe re berî giş xwe re jinbûna xwe re xwe îspat kir, jin dikane her karekî û her hunerekê bidê pêşkêşkirin. Evel Newroz te anî ser ziman di berê yanî wek xewnek bû hûn amûrekî lêxin ya hûn rakin. Ana di çand û huner de perwerde li ser vê tiştî heye? Erê perwerde heye. Perwerde bi sala tê kirin. Belkî hinekî perwerde lawaz dihat meşandin. Di nav vê lawaziyê de dîsa gavên serkeftî hatin avêtin. Lê tiştê herî pîroz û naka bi rê ve tê meşandin peymangehên bilind vebûn. Yanî du peymangeh bilind vebûn. Hewa asta mozîkê ji wê peymangehana piştî sê sala mamosteyên hunerî derkevin. Mamosteyên weke jin bi taybet ê giştî jî yanî vebû û ê jin jî ê xweser jî vebû. Ji wan Heta vê kêliyê kesên wek me temen mezin tiştê me zanî me gand vê astê. Lê Piştî me dibê kesin zanist werin. Kesin zanist werin belkî me me emelî gand vê vê rolê îro lê ji vir û pê ve kesin zanist, kesin elimdar, kesin bi bi seqafeta xwe, seqafet û huner, hunerek herî weke tê xwestin layiqî gelê Kurd bidin pêşkêşkirin. Rast e, zaten me anî ser ziman ti rêveberî çand û huner a Şehbe bû. Çand û çand û hunerê Efrîniya cudatirî bajarên din e. Hinekî ji me re li ser çanda Efrîniya ji me re şirove bike. Çand û Efrîniya me re yanî her her cihekî de her çandekê de dewlemendî heye lê me re dikarê bê a Efrînê hînê zêde li gora cografiya wê hîna zêde dewlemend bî. Çandik miletekî vekirî bî, gelekî vekirî bî. Rê li pêşê pêş vekirinê nedihat girtin. Belkî hin cihê astengî hebûn lê li gora çandên din çandeke zengîn bû, dewlemend bû, bi rengê xwe, bi şînatiya xwe, bi cihên xwe yî kevneşûb. Heta me re dikarê be ez dixwazim tiştekî ji bo çanda Efrînê yanî çanda ku li Efrînê hunera li Efrînê heye belkî li her ciyekî tune be grûpek kal û pîrê me hebû û heta naka jî heye yanî ew grûp tu li Kurdistanê giştî digerê ew grûp tune bi wê temenî mezin eşqek xwe hebû eşqek xwe hebûn û heta rûyê îro jî ber xwe didin û ti carî naxwazin gava paş de bavên Ew grûpek pir hêca bû. Ew grûp, ew koma kala û pîra pir hêca bû. Yanê me re dikarê di hebûna wan de çanda Efrînê pênase bike. Yanê çandeke dewlemend bû, hezkiriyê xwe, hezkirinê Efrînî pir ji hunerê re hebû û li gora cografiya wan pêşketin bi lez dihat çêkirin. Pêşketina a ji dîrokê de jê re mayî a her roj zindî dibû. Yanî çandeke dewlemend me re dikarê bibe ji ji hemû ciyên din başqetir hebû. Ana navendê çand û huner a Qamişlo tu dimînî. Wek kom ê xweser çiqas komê xweser hene di hundir navendê de yanî? Kom hene, komê xweser hene yanî hejmarek me re dikarê bê hene û zati min berê jî got yanî her tim hevalên jin komên xweser hene bi reng û bi dengê xwe hene. Me re karê bê ji yanî ji dehe ji deh grûp jin zêdetir hene û hew wek jin wek xweseriya xwe li ser xwe kar dikin, li ser xwe dixebitin. Yanî heta ê grûpên Şehbayê ê Efrînê jî hatin hew jî li vir grûpa xwe ji ser hev bernedan. Yanî me re dikanê bê grûpa Hêva heye, grûpa Şehîd Mizgîn heye. Lê grûpên jin bi taybet hene a Sekîna heye, grûpa Sekîna heye. Hene grûp hene û kar û xebat ê niha hemî ji bo heştê Adarê hazirtî dikin lê bi moralek herî bilind xwe serbûna xwe diparizin, rola xwe jin diparizin, wek erka jin, wek erka Rêber Apo dayî ser milê jin dixwazin xwe bi wê armancê gînin. Wek erka ku ji me tê xwestin, em hemî jin dixwazin em xwe bidin îspatkirin, misokerkirin ku tiştê ji me tê xwestin em xwe bigihînin û em dengê xwe bi jiyanê giştî girin. Mamoste te anî ser ziman na 18 Azarê wan amade dikin ji bo 18 Azarê cejna jin yanî ev cejnik bi nav û deng e. Yanî wek kom muzîkê ya stranê ya govendê haziretî çi we kirî ji bo wê? Hazirtî Niha grûp grûp den ciyê xwe yê perwerdê û her grûpik li gorî mijara heştê adarê li gorî pêşengtiya jin helwestê wan gi stran in, gi govend e, govend e yanî herêm in, herêm in ku li ciyê jin were pêşkêşkirin. Zêde heştê adarê Yanî dîrokek heştê adarê heye, dibê hemî tişt li gorî dîroka jinê bê û li ser wê dika heştê adarê were pêşkêşkirin. Bi hemî beşên hunerî birove û perwerde tên cihê xwe de tên kirin. Erê wek em dizanin netewdewlet tedî kiş zanin yek al, yek ol, yek gel, yek ziman her tim ev tişt ferz dikir li ser gelê Kurd bi taybet ji bo qirkirina çand. Yanî li hember vê bersîfa we çi ya li hember vê hûn ê karekî çawa bikin? Yanî wextê dibên yek ol û yek gel û yek her tiştek yanî zate yek tenê nameşê. Zate em em di di civakek de em di civakna jiyan dikin ne hemî reng yek bê. Tu derê tu derê baxçakî rengek tenê ne baş e. Hemî rengên wê gelê Kurd gelê Kurd çima proja netewa demokratî ji ber li hemberî wê tek al tek reng tek yanî yek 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 gelê Kurd li hember wê bisekinê proja netewa demokratîk dibê hemî kesan di nav xwe de hemêz bikê. Her gelek bi çanda xwe, her gelek bi rengê xwe, her pêkateyek bi zimanê xwe. Dibê helwesta me wek çand em hemî kesan hemêz bikin û hemî gel ereb, kurd, tirk, ermen, çerkez kesên li ser vê erdê jiyan dikin hemî her yek xwedî nasnama xwe bê. Hemî hebin û hemî gel azad bijîn û her kes di civaka xwe de, di çanda xwe de mafê wan hebe. Em nebêjin wekê berê wek berê çawa 5000 sal ev gel gî hat qirkirin her kes ji bo berjewendiya xwe gi bidê pêş û gel û civakê bidê tunekirin bi yek di rêkek tenê dayînê pêşê wan ev rêk tenê li pêşê wan vekê lê proja netewa demokratîk cudayî wê wê çandê giştî ye. Proja netewa demokratîk hemî kesan hemêz dike heta ji bo heştê adarê kesên pêkateyên din jî hazirtî dikin çerkez, ermen, ereb kesên ku li vi derê Cizîrê jiyan dikin her kesek ciyê wan heye ciyê wan jî bi rengê wan bi zimanê wan bi ala wan. Ji bo pêşxistina ev zihniyeta netewa demokratîk hûn weke jin hûn çi karî dikin? Ew hûn ê çi karî bikin ji bo pêşxistina va zihniyetê? Yanî kar zat hevalên jin, jin bi tevahî dîsa jî ez karim bêm ne jinê kurd tenê, jin tevahî di nava liv û tevgerê de ne. Her jinik erka wê çi bê, ne tenê yê çandê bin. Her jinik erka wê çi bê, bi şev û rû bixebitê, gi ê eskerî bin, gi ê saziyên di bin, ê her sazîk me heye, belkî nav ev pir nedim nejmêrim. Lê her sazîk heye, her jinik erkê wê çi ye, bi şev û rû dibê dayikek duakê jî bike. Dibê dayikek duakê jî bike heta dawî heta nuxtak xwîn jinê soz dayî. Jinê soz dayî Rêber Apo heta kêliya dawiyê nuxta xwîn di canê jinê de heye. Bi helwesta wê çi bê, erka wê çi bê ê di nava liv û tevgerê de bê ku Proje Netewa Demokratîk a Rêber Apo teslîm jinê kirî, ew proje bi ser keve û ne ji bo Kurda tenê ji bo hemî jiyanê. Mamoste zatin ji dîrokê de hatî nivîsandin û hev ev tişt yanî tekez bûye ku çand û huner di riya jinê re pêşketî û hatî parastin da roja me ya îro. Yanî wek şera taybet ê ku dijmin û dewlet li ser keç û xortên Kurda dimeşînin. Yanî şerê taybet ji bo çanda xwe dûr kevin û bi taybet. Çanda Kurda dixwazin qir bikin. Bangaziyê te ji bo hemû ciwanan, ji bo hemû jinan çi ye? Helbet zêde di vê wextê de şerê taybet pir rola xwe dilîzê. Yanî banga min ji hemû jinên ciwan re yanî dibê her kes li ser koka xwe bimîne. Dibê yanî kes bi ser xwe ve neçê. Kes berê xwe yanî tu herê ku Tu berê xwe ji çanda xwe qut bikî tê bi tenê bimînî. Tê winda bimînî. Divê her kes li ser koka xwe, li ser çanda xwe, li ser yanê zêde teknîkana ku pêş ketî hêştî ciwan wan helandin, wan tunekirin, wan yanê li dawiyê wan pûçkirin. Lê demê însan dibe ez însan im, Ez hatime vê dinyayê, hatime ser vê erdê, ez bi wate jiyan bikim. Ez jiyanek bi wate bikim. Ne bi ser xwe ve biçim pê pê modê kevim, pê teknî rojane serê min telefonekê de bê, rojane tiştên ne layiqî civaka min û heta ne layiqî malbeta min, heta ne layiqî kurdiyeta min ez bikim. Divê her ciwanek û Banga min ne tenê li ciwan e, banga min ji li dayik û bava jî heye. Her kes dibêje ema min de zarokê min tevlê nebin lê ema çi heye bikin. Banga min li dayik û bav û taybet li ciwan e dibê li ser axa xwe bimînin, li ser çanda xwe bimînin, li ser koka xwe şîn bibin. Ew wê çax mirov ê bi xwe ê bi armanca ku tê xwestin Armanca ewqas sal Kurd hatin helandin û carek din netin helandin, banga min li hemî ciwana dibê vegerin û li ser çanda xwe mezin bibin û jiyan bikin, jiyanek bi rûmet, jiyanek pîroz. Zaten te anî ser ziman, yanî divê çand û hunerê xwe, cil û bergên xwe jî biparêzin. Bi spasiya te dikin heval Newroz Silêman, Rêveberiya Çand û Huner a Şehbayê. Te ji wextê xwe da me, gelekî spas ji te. Spas ji bo we jî. Sax bî. Temaşevanên me bi vê awayê em giyan dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke dî ji bernameya parastina jiyanê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.